Mîrvan Hesen endama Meclisa Giştî ya Partiya Yeketiya Demokratîk PYD li Herêma Firatê. Heman demê rêveberiya Ofîsa Têkiliyan li Herêma Firatê ya partiyê. Ji xwe weke ku tê zanîn rewşa ku îro Başûrê Kurdistanê tê re derbas dibe bi giştî û bi taybet jî em bên berxwedanî berxwedaniya herêmên medya ya ku li wê derkê em bê Gerîla ku pê radibe ji bo parastina wa deverê berxwedaniyekî rûmetê ye bi rastî jî. Heman demê îro em dibînin yanî çewtî ku berxwedanî li wê derkê tê kirine ji bo ku Tirk derbasî wê derê nebe, ji bo metirsî careke din li ser gelê herêmê li wê derê çê nebe. Em dinêrin li vê derkê partiya Pdk careke din e planên xwe hane ku xizmetê dijmin dike, xizmetê dewleta Tirk dike dide pêş. Ew yek jî jî ku îro em dibînin hîsara ku gelê me yê Mexmûrê ku tê re derbas dibe ye, rewşa zehmet e ku tê re derbas dibine. Heman demê êrîşên wan e her tim ku li ser gelê Şengalê de ku dixwazin em bên îrada Şengaliyan ji dest wan bigirin. Ya din îro em dibîne nerhetiya ku di hundir Başûr bi xwe de heyî çi di alî aborî de dibe çi di alî rewşa civakî bi giştî dibe wekû Kurd pirsgirêkên cidî di hundir Başûr de derdikevine. Ji ber ku Başûr tu carî wekû em bên rêveberiyek yan em bên îqlîmekî ku bi xwe xwe kanibe xwe birêve bibe bi şêwazekî îtîmada xwe zatî ku li ser xwe bike ew tam nebûye ji ber ku îtîmada wî ya ku em bên Bîtir li ser dewleta Tirk dimeşe ye. Yanî xêr û bereketên hane ku di hundir Başûr de, di hundir Kurdistana Iraqê de heyî, careke din e dewleta Tirk ji wan distîne û dide wana. Yanî bi vî şêwazê jî wana dike milkê xwe, wana dike bin bercewendiyên xwe hane ku ew ya dixwaze careke din e Kurdan bi Kurdan tune bike. Ji bo vê jî Yanî îro em dibînin çû 20 roj bûn nûnerên Rêveberiya Xweser û berdevkên me têkiliyan yê Partiya PYD li hundir Başûr de hatine binçavkirin û heta roja îro jî çarenûsa wan ne diyar e. Yanî 20 roj çi em bên tehqîqat û îcraatên ku bêne xwestin pêwîst e derketa pêş. Ji ber ku em heta niha nizanin sedemên ku va Hevalana hatinî girtin hevalina medenî ne proja netewa demokratî ya ku li Rojava hatî çêkirin, li Sûriyê hatî çêkirin îro temsîla wê projeyê dikine. PYD ne niha de hatî avakirine, 2003 de hatî avakirine û bi şêwazekî fermî ofîsên xwe li her deverê heye û heman demê li Başûr heye ku xebata xwe siyasî li wê derkê bide naskirin. Ya din Rêveberiya Xweser di 2014 de hatî çêkirine Rêveberiyakî di hundir şerekî pir mezin di hundir Sûriyê de hebû hate avakirin ragihandin xwe îsbat kir ku kanê xizmetê vî gelî bike heta roja îro. Yenî em bên ofîsa xwe jî bi şêwazekî resmî li her deverê hê di nêv de jî li Başûr çi çi sedem e ku îro va hevalana bêne girtin di va rewşê hesas de di va rewşê tenik de di va rewşê ku Bi rastî jî em bên Rojava hewcedariya bi yeketiya Kurdan hebû. Rojava berxwedaniyekî pir mezin kir. Her tim jî em dibên yanî şoreşa 19 Tîrmehê ji bo Kurdan pêwîst e ji bo her partiyake yan em bêjin her Kurdekî pêwîst e xwedî lê derbikevin ji ber ku va destkeftiyana ji bo tevahî Kurdan in yanî. Ti carî belkî dijmin va em bên Kurdistan çar parçan kir lê hema di hundir em bên erdîngariya ku em wekû Kurd xwe tê de dibînin em dibên Kurdistan yek e yanî. Çima îro ku em dibînin li deverekê destkeftî û serkeftin yan em bêjin berxwedanî ku tê kirine em bêjin parçayekî me xwe jê nebîne yan jî xwe jê nebîne zirar nake tew yanî çewtî wê êrîş bike yan em bêjin têkeve bin xizmetê dijmin. Bi rastî jî yanî va yanî em bên va kiryarên ku îro têne kirin yanî gelên di hundir Kobanê de yan em bêjin gelên di hundir Rojava bi giştî de yanî nerhetiyake çêdike. Helwestên hane cuda ji gel derdikevin. Ji ber ku gel li vê derkê li benda yekrîziya mala Kurdî bû, li benda ku Kurd va rojên dîrokî ji dest xwe nebin, çarenûsa xwe diyar bikin, Ku çarenûs di hundir Sûriyê de diyar bibe wê di hundir her deverê de jî diyar bibe. Çima îro? Careke din ê ku em gihîştine xalên hane sereke, xalên hane girîng, careke din ê Partiya PDK'ê di hundir Başûr de dixwaze me gavên me vegerînê, em bêjin gavên ku yanî ku ti ti serkeftin yan em bêjin ti şoreş li Sûriyê natê kirine. Ji bo vê jî yanî gor ku agahiyên ku gihîştine me jî rewşên hevalên me di di girtîgehên di wê derê de jî ne aram e. Yanî em bêjin îşkence jî heye, tehqîqatên hane cuda cuda jî dibine. Yanî ji bo vê jî va va kiryarên ku têne kirin hemî nakeve xizmeta Kurdistanê, nakeve xizmeta yekrîziya mala kurdî. Yanî belkî tesrîhatên em bên yê gerîla jî yê ku ji em bên ji herêmên parastina medya hatî kirin jî Yanî tesrîhine pir aşkere bûn, pir zelal bûn. Yanî digotin me li yanî hevkirinên me dîrokî hene ku va herêmana em di wê derkê de bin û em parastina xwe û parastina gelê xwe di wê derkê de bikin. Ti carî em ne bi şerê birakujî re ne. Ti carî em naxwazin yanî carekê dijmin bi bi mîna gotî yanî ku kete nav me û yanî xerabî kirin hîştin kurd bi kurdan bikujin, gerîla û pêşmerga hevdu bikujin bira carekê nê va dubare nebe. Yanî heta roja îro jî ti tesrîha aşkere em bêjin ji Mesûd Berezanî dibe, ji Nêçîrvan Berezanî dibe, ji Mesrûr Berezanî dibe. Tesrîhna ku derkevin ewna jî bêjin em ne bi şerê birakujî re ne, me nedît. Çewtî wê tesrîhên ku derdikevin ku pkk cî xwe li vir tune û pkk pêwîst e derkeve ku merî vegerê rewşa dinyayê bi giştî Heger ku kes ne xwedî maf bin, mafê wan hebin xwe biparêzin, darine dewletên din xwe diparêzin û ew dewlet dibine alîkar ji wan re. Heta ku serxwebûna xwe û em bêjin digihêne azadiya xwe. Çima îro Kurd nikane xwedî li Kurdan derkeve ku di hundir cî û warê xwe de dixwaze xwe biparêze yanî çima ewqas astengî derdikevine pêş? Yanî ji bo vê fikr û gumanên meran zêde dibin û cihê mixabûnê ye bi rastî. Yanî wekû Kurd bi Kurdan îro em şirûvê hevdi bikin zaten dijmin vê ji me dixwaze ye. Dijmin dixwaze em dev ji wî berdin û em bi hevdi bikevin di hundir de ku em negihine ti armancên xwe ku em bi rastî ji siyaseta xwe demdirêj wekû Kurd wekû netewa demokrat em pêşkêş nekin. Her tim em winda bin, her tim Pirsgirêkên me di nav me de hebin. Ji bo vê jî yenî ew kiryarên ku îro têne kirin bi girtinên hevalên me, bi astengiyên ji ji em bên gerîlayên çiyan re yenî em bê ya din îro hîsara li ser gelê Mexmûrê tê kirin û her wiha gelek kiryarên ku têne kirin dema ku em dibînin Partiya PDK'ê bêdeng dîmnê ew tê wateya ku Ew ya hevkar e di va kiryaran de û eynî demê jî bi bi rezabûna wî jî ev kiryar têne kirine. Lê hêviya me heye ku vegerine rastiya xwe, vegerin ku çawa Mela Mistefa Berezanî ku çi ji bo Kurdan bihate xwestin wê bikira, pêwîst e ewna jî vegerine vê rastiyê ji ber ku dijmin roja roj de dixwaze ku Kurdê baş û nebaş di nav me hilbijêre. Yên ê baş li gor xwe ku em kanibin serê xwe ji wan re bitewînin û li gor wana herin. Ama yên ne baş li gor wana yê ku serxwebûna xwe û azadiya xwe û rûmet û em bên hebûna gelê xwe bixwazin. Ji bo vê pêwîst e ev kiryar êdî nêne kirin. Ya din Yanî dema ku hin pêşmergayan sîleha xwe danî û got em li hember birayê xwe em şer nakin û em li dijî va kiryarên ku têne kirine, bi rastî jî rehetiyekî pir xweş di nav civaka me yê Kobanê bi taybet ji ber ku pêşmerga derbasî bûn. Heman demê em bên ji Bakur Rojhilatê Sûriyê bi giştî re ew rehetî hate çêkirin. Ji ber ku hêviyên me di Hêza pêşmerga de heye ku ewna jî ji bo vî gelî ne bi taybet jî ji bo gelê Kurd in. Yanî ji bo vê jî hêviya me hene ku ti pêşmerga jî li hember birayên xwe dernekevin. Çewtî wê di yek mewzê de pêwîst e li hember dijmin derbikevin. Çawa li Kobanê ew dîmen çêbû, ew rih çêbû, pêşmerga û YPG û YPJ li kêlek hev di li hember DAIŞ'ê derketin. Hêviya me heye ku li Başûrê Kurdistanê jî Riya ku va hevalên me pêşmerga ku hilbijartinî û şerê birakujiyê qebûl nekirinî pêşmergên din hemî di wê rêbazê de bin ji ber ku riya rast ev e û em hêvî dikin rewşa ku. Îro va hevalên me ketinî girtîgehê rewşa wan zelal bibe ew îşkence û rêbazên ku nêzîkî va hevalana dibine rêbazên ne cida ne û ji ber ku va hevalana temsîlî Partiyeke resmî dikine va hevalana temsîlî rêveberiya xweser rêveberiyekî resmî ye, rêveberiyekî em bên xizmetî 11000 şehîd tê de hatê kirine û 25000 birîndar hatê kirine. Ji ber vê jî pêwîst e rewşa va hevalên me zûtirîn wext derkeve pêş em zanibin sûcê ku kirinê çi ye. Ji ber ku em dibînin kesên hane ku bi xwîna Kurdan di Efrînê de kirine lîstok û cihê ticaretê, li wê derkê pir rehet kanibû derbasa ba xwe kirana û bi şêwazên hane yanî em bên bi rastî jî me me yanî me hêvî nedikir bi wî şêwazî jî bê pêşwazîkirin û di hundir Kurdistanê de bimînê. Yanî îro em dibînin dijmin tê qebûlkirine lê ema Kurdekî xwedî nasname ye, xwedî hebûn e dixwaze Xebata xwe bike binçavkirin tê kirine. Ji bo vê jî sûcê wan çi ye pêwîst e derkeve aşkere bibe ji malbatên wan re, ji me re wekû partî, ji rêveberiya xweser re. Va hevalên me ti sûc nekirine, çewtî wê xebatekî gel dikine, xebatekî rêxistinî dikine. Yanî ji bo vê jî pêwîst e ew kesên hene ku va hevalana girtînî ew na eqûbe bibin ji ber ti mafê wan tune ne. Însanan ji xwe re bigirin û êşkence bikin di hundir zîndanên xwe de. Îro em dibînin e yanî di hundir Tirkiyê de ewqas însanê me siyasmedar têne girtine. Îro ku li Başûr jî ew kiryar bêne girtin rewşekî metirsiyê heye. Rewşekî ku bi rastî jî wekû Kurd gel pêwîst e xwedî helwest be ji ber ku hêvî wê demê merî di partiyan de nabîne. Ji bo vê jî em hêvî dikin partiyên me careke din ê vegerine xwe. Partiyên me bi rastî jî partiyên gel bin, partiyên şehîdan bin. Li gor bercewendiyên Kurdan û çarenûsa Kurdan diyar bikin di hundir welatên hane ku îro çar parçan bûnî. Her parçak jî bi şêwazekî gelê xwe zehmetiyan kaş dike di bin sîstema dewletên heyî de.